Bo pêtir zanyariyan sebaretî vê pirsê Rojîn Kîkî dayika Wesîle bi rêya telefonê digel me ye. Belê Rojîn xan dema te baş be ke hûn guhdariya me bikin gelo? Dema te jî baş be. Baş e keça we çawa revand yanî bi keyfa xwe çûye an bi zorê revandiye eger we zanyarî hebin? Îza me çû medresa xwe, çû dibistanî û ji wê deka ciwanî şoreşger wê birine. Qîza me ew li ser safê xwe derdikeve her sal. Em çûn qîza xwe digerin qîza me nexuyayê. Divê qîza we ne li cem e. Çi çi saziyê hene em derin digerin divê qîza we ne li cem me yê. Qîza we ne nehatî van deran. Pêştir gelo we hîç gumanek hebû we şikek hebû ku kiça we êdî kal ser tête kirin, ser xist demax bû çêbûye êdî bi awayekî ser da biriye? Yan asayî bû jiyana wê li mal û li medresê? Mehê ciwanî şoreşger wê birine. Em ji wan re dibêjin divê ne li cem me yî. Ti saziyek li te mir nema û lê negeriyan ne Hesekê ne Qamişlo divê keçika we ne li cem me yî. He îro ez dihatim cihê Mezlûm Ebdî tişt ti kar ji me re nekirin. Qîza me li cem wan î û sibat heyî. Lê qîza me li cem wan e û divê qîza we ne li cem me yî. Ez dixwazim qîza me vegerînin. Qîza me vegerînin malê. Yanî we soraxa wê kiriye, hûn çûne we rewşa wê pirsiye, kesê çi ji we negotiye gelo HSD heye, YPG heye, nizanim PYD heye, Rêveberiya Xweser heye. Em saziyê wan gişt e, em bi kadro rûniştin. Her yek sozê didime, divê îro û sibê û em tên malê roja din em telefonê li wan digerin kesek li me ve nagerîne. Gumana we li çi heye? Bi ya we bo kî vebirine, bo kîjan cî birine? Ciwanê şoreşger wan birîne. Em dibên ciwanê şoreşger birî, divê em nikarin bi ciwanê şoreşger biştexilin. Ma çawa? Ma ne hûn himayeta xelkê dikin, ma ne hûn hatine ser vî erdî, hûn himayeta alemê dikin. Çawa em nikarin bi ciwanê şoreşger? Kewata yanî hûn wesa texmîn dikin gelo her li Rojavayê Kurdistanê maye an bi cihekî din hatiye veguhastin? Li Hesekê, keçika me li Hesekê, em divê li Hesekê, divê ne. Her yek û ji xwe re peyvekê dike û her yek sozekê didime û soza xwe bi cî nînin. Bi ya we bû li Hesekê ye? Çima li Hesekê ye? Çi kar dike? Mebesta ciwanên şoreşger çi ye ji revandina keça we? Ciwanê şoreşger ê tabi'ê Dirbêsiyê ne û selimandinê ê vê deka hanî û wan birine Hesekê. Em dê qîza me li Hesekê bes sual bikin divê ne. Tê delîlekî ji mir bîn dê qîza te li kwî de yî em ê qîza te li ser bînin. Ma karê we li vir çi yî? Ma ne hûn kar dikin li ser vî erdî hûn himeta alemê dikin. Ma ne lazim ew derxînin bê qîza min li kwî yî. Belê helbet keça te 15 salî ye hêjta. Ma ne her ciwan bên ba qîza min li dê vekayî û qîza min bibînin. Lazim ew bînin. Hêjta di qonaxa sinêliyayê de ye. Hêjta li gor hemû yasa û rêsan keça te zarok e. Seraf 18 saliyê nîne. Hûn nabêjinê gelo van zarokan hûn li medresê bo qut dikin, direvînin çarenivîsê an jî nabêjine me? Ez ji wan dibêjim ez im qîzam 15 salî, qîzam a medresê, ez wê çînim medresê ger bib textor, ger bib muhamî, ne qîzam gera selehê û himayeta we bike. Henî ê mezin henî himayeta we dikin. Ma li ev keçika biçûçikî ge nizan ji malê derkeve, ge derkeve wê wen kar veger mala xwe. Kewata daxwaza we çi ye ji gelo? Rêkxirawên ku çavdêriya rewşê dikin, ew rêkxirawên bandorî hene, daxwaziya we çi ye ji wan a ji bo mesîrekî çawa beylî be? Daxwaziya min ge keçika min veger malê. Erê. Daxwaziya min ge qîza min veger malê û û veger xwendina xwe. Qîza min veger xwendina xwe bikemilîne. Seyr e yanî keç keçeke zarok li debistanê revandin ew çarenivîsê wê jî bo dayik û bavê tê jî nabêjin. Êdî ev e rewş e temaşevanê je bi hêviya serinca rojînkêkî dayika Wesîle bigehe. Hêvî van munezemeyê vê de kişî dikin ve qîza min li me vegerînin. Em hêvîdar în serinca te geş dibe dayika Wesîle ekîd serinca te dê bigehe ji ber ku li vir li Kurdistan 24 e her kesek Niha rewşê dişopîne û tu dayikî zaroka te revandine çarenivîsê wî jî nedigerin. Bi hêviya aliyên peywendîdarên Rojavayê Kurdistanê û rêkxirawên ku çavdêriya rewsê jî dikin haya wan ji rewşa te be ji ber ku tu dayikî êdî. Gelek spas bo te.